Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayril enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammed aleyhi afdalus salatu ve temut teslim. Gelê hevalan, gelê imandaran, gelê xuşkubran, em tekrar vegeriyan bi heleqa kenî ji heleqê i'rif dînek. Xwedê Teala xêra giya qebûl bike. Xwedê Teala êmegê kesekî hêj neke. Amîn. Me re bin va çend deqana bêzna Xwedê Teala wene pir faydê bibîne. Hevalê me û birê me Ustaz Mihemed me re dewam dike. Em ê di vê heleqê de ji we re mewdûekî pirî muhim nîqaş bikine. Bi îzna Xwedê Teala wene pir faydê bibîne. Ve ew mewdûa di kibir de girêdaye û kibir jî yanî bîne kurmanc gotî wextê ku merî xwe dibîne li ser birayê xwe yê misilman ya li ser tiştekî din. Ve kibir heram e, cayîz nake. Ve Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsê şerîf de ji me re dibê çi? Dibê la yedxulul cennete men kâne fî qelbihi misqalu zerretin min kibir. Ya Latîf, hûn dibîn neşto. Yani biqas mewduekî xetîr e, biqas zembekî giran e, Xwedê Teala jê hez nake. Û însên jî dike arî cehennemê wel iyazu billah ji cennetê mehrûm dike. Hûn dibîn neşto. Yani çavekî çûk vê meselê menêrin. Ve dibe ku meselen pir hene kibir ban wan heye ema haja xwe tune ne. Ve di vê heleqê de em ê ji we re mîsal nev jî bêli bikine ji bo ku her kes haja xwe hebe û ji bo ku şeytan wana ji riya heq nexîne ve kibir yanî şeytan dike ber însên ji bo ku emelê wî hebit bike û ji bo ku xêrê mehrûm bike hûn dibîn neşto. Ve kibir yanî wel'iyazu billah pir pîs e xênce vî hawî jî mera ji riya heq dixîne xênce vî hawî jî ve însan pê gunehkar dibe subhanallah. Bînê ku ulema û bînê ku dînê me Henîf ji me re bêle kir ino ewel zemb û ewel mesiyet bû di vê konê de em bêjin û cenetê de jî wexta ku bînê tî hîn cenetê de bûn bû kibir bû wexta ku îblîs aleyhî lanetullah werga hesed hindir wî de çêbû û kibir çêbû wextê Xwedê Teala wî emir kir ino ji Adem aleyhî selam re secdê bike secd nekir. Xwedî li ser Adem got ez û xeleqtenî min nar û xeleqtehu min tîn got ez jê re secdê bikim got ez ji êr çêbûme Xwedî ser Adem got ji mişt û Xwedê Teala wî iqûblemî jî kir wî cenetê de jî qewitand dibî neşt û Xwedê Teala kibir qebûl nake Xwedê Teala kibriye gişkî ji Xwedê Teala re fe em çi ne em ne tiştek in fe gelê hevalan kibir kibir. Gerez her kes hajê hebe û nêzikê nebe. Te bînî ku min ji we re siteh bêli kirî, me ra ji rehmetê Xwedê Teala mehrûm dike û me ra dûre rehmetê Xwedê Teala dixe û xêncê vî hawî jî me ra ji cennetê mehrûm dike û dixîne arî cehennemê wel'îyazu billah. Fe suretê kibir pir in. Yani dibe ku yek ji wan meselen Yek mesela bêje ereba ki xwe kiriye xwe ser birê xwe misilman bibîne. Dibîn neşto. Yani divê ku emelekî yani besît bê bes Xwedê Teala ba Xwedê Teala pirî giran e û Xwedê Teala binê gotî siba ser wî muhasebe jî bike. Mesela ku erebe ye, ku mal e, ku çi ye her tişt. Ya mesela heta bi îbadet jî. Pir hene yani Xwedê Teala xwe pî xêrê jê re vekirî îbadetê jî dike. Xaseten em niha mûsimê hec dane hûn dibîne milet çû hec Xwedê heca giya qebûl bike. Ema îhanê ku çû niyeta xwe xwe bibîne ser birayê xwe misilman ni wela ez bûme hecî tî jî ne tiştekî. Dibîn neşto. Feva emelê wî hebit dike û xencê vî hawî jî gunekar dibe pê siba jî ser muhasebe dibe. Werge lê na Ustaz Muhammed. Werge. Kerem ke tiştek dikê bêjî bêje kerem ke. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah. El kibriya hesbandin. Hesbandin ew sifeteke Xwedê Teala ne. La ilahe illallah. Xwedê xwe kanê bihesibî, mexlûk nikane xwe bihesibî. Lano mexlûk ne tiştek e, heta tu xwe bibînî. Werge. Xwedê Teala neke qismetê me. Amin amin. Kibir bîne te gotî birê Ebu Tayyib, eno însan xwe ser milet re bibînî. Dûm dare dikeve cemaet dinê milet ebu filan derbas be bi filan ew dixwaze derê bilind derûnê. Xwe bihesibîne. Xwe ser milet re bibînî. Heta dû Luqman el Hekîm şîretek kir di Qur'anê de Xwedê Teala dibêje ser zimanê wî kurê min tibî tibî sewtê xwe pir ra meke. Pir bilind mefirre. Pir pozî xwe ra meke. Bira kibir çênebe. Bira kibir çênebe. Xwe ser milet re memîne. Subhanallah. Inne enkere l-aswati le sewtul hemîr. Ê sewtê tewrî xerabî Xwedê jê hez nake ê ney rind sewtê ha şekeran e. Sewtê xwe rameke, xwe ser milet ra mebîne, xwe mehesibîne. Xwedê Teala ji kibriya îhan xwe dihesibîne jê hez nake. Kibir birê Ebû Teyib eno tu heqê qebûl nakî. Kibir dêlne tu heqê qebûl nakî. Leno yek heqê te re bê û ez ez filan im vekî em min re dibêje me eno dibe heq te re gotibe. Kibirê te hîşt tu qebûl nekî. Qebûl nekî. Werge. Apê Pêxember aleyhî selatu weselam Ebû Talib kê bimire binê çi nehîşt got bê la îlahe îllallah kibrî wî li eno milet li dorê bû û kê fedîbûna re gule kurî birayê xwe kê ye û va jî lazim ez werga nekim û eşîretê min û filanê min kete qelbî weyî bîna gotî qalya xwe Şeytan jî neymirîye. Zaten şeytan. Şeytan dim Xwedê niha em dibî yek got dimeşê em dibî bi vilê xwe rakirê. Erê. Bi vilê xwe rakirê xwe dihesibîne. Xwedê Teala li Quranê diçe em e ser bi vilê wî di erdê re wî kaş kine. Gerek e însan î misliman î mu'min Xwedê Teala di Quranê pir ayet dibî wexfid cenaheke lil mu'minîn. Erê. Mutewazî be, mutewadi be. Xwe ser kesî re mebîne. Tewazû ji me giya tê xwestine tabî. Însanî ku kibir tê de kes jê hez nake. Werge. Ne Xwedê û ne erd û ne ezman. Erê werge. Ema însanî mutewadi û mutewazî exlaqê re ziman xweş alem jê hez dike. Dinya jê hez dike bîna Pêxember aleyhî selatu weselam. Nêv cemaatê de rûdinişt Erebî kete ku kete Muhammed aleyhî selatu weselam nas nake. Kî ji we Muhammed e? Kî Muhammed aleyhî selam? Mudola Resulê Xwedê Teala min ciyekî bilind rûnim filan bikim na war. Xwe bihesîbin na ba pêxember tiştek tune Em jî etbaê Muhammed aleyhî selam. Rêberê me zata qaîdê me ye pêxember Welekum fî Resulillahi uswetun hesene. Werge erê. Ew usweta wê ew qudweta wê li pê wî herin. Tabî. Kibir me te gotî qasî mîsqalê zerre ê dilê wî de hebe ew cenetê nabîne. Subhanallah. We bi şeytên re heval bê. Guya hinî kibir dil de hebe gelê misilmanan. Subhanallah. Û qiseteke xweş jî cem me yanî Hesen el Basrî dibê camê de rûniştî bû. Bû yekî bilind kete hindir. Em bibînî reîsekî başqanekî bû qaymeqamekî û kete hindir. Milet giş bendê rabû. Milet ji bendê rabû giş giş bendê rabûn ew tenê ranebû. Hate ber Sekîne got tu çira ranebûyî? Got wela ayet hate bîra min dibê yewme yeqûmûn nasu li rabbil alemîn. Milet kê ji Xwedê re rabe, tu kî ez ji te re rabim. Got tu min nas nakî ez kî me, kê xwe bêrî bike. Got ez zanim tu kî. Got tu kî? Got ewweluke nutfe we axiruke cîfe. Tu gemareke çêbî û talî ji kê bin erdê kevî kê bi gemar bî. Tu çî tu? Yên talî însîn gişkî wanî ye. Tu ji nutfekê çêbî haşe tu ne tiştekî heta ku tu xwe ser milet re bibînî, xwe bi nefsê xwe bi ucub bibî, kibir dilî te keve, Sîfetê şeytîn di di însên keve. Va sîfeteke nêrind a bu Teyib. Werge. Ve Xwedê Teala neke qismetê me înşallah. Xwedê misilmana giya biparêze. Amîn ya Rabbel Xwedê bînîtî neke qismetê her kesî bîne te gotî. Xwedê Teala çi hez dike ji însanê mutewadi û mutewazî ve Xwedê Teala ew sîfeta qismetê me ke kibir ji dilê me derxe înşallah. Amîn amîn. Gelek spas birê min. Xwedê ji te riza be. Ve tembe û şîretê me ji we re di vê heleqê de gelê misilmanan win bin win bin. Haje xwe hebin, haje zarî xwe hebin, dibê ku zar mesela haşe bêfehm bin, nizanibin, dibê ku va tişta ba wan hebe, fe win bav û dê xwişk û birayê hanê mezin em bêjin mesûl in, yanî raî ne bîne ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî kullukum ra'in ve kullukum mesûlun an ra'iyetih, fe ku we dî kibir ba wan heye, wana şîret bikin, wana tembe bikin, ino va xuliqa ne rind e, va tişta xerab e, bira werga hû nebin, bira werga mezin nebin. Fe subhanallah gişkî tewfîq ji bo Xwedê Teala de ye. Em nabêjin na, ger ez merî berî gan nefsê xwe biparêzê, ger ez merî gan merî zarî xwe, zarî xwe, xwişk û birê xwe, hevalê xwe, birê xwe yê misilman. Fe Xwedê Teala giya rabê Xwedê Teala êmegê kesekî hêj neke û kîjan xuluqayê hanê baş ê Xwedê Teala û pêxemberê wî sallallahu aleyhi ve sellem jê hez dike. Qismetê me her kesî ke amîn. Bimîn di nav xêr û xweşî. Qisrê me we dirêj kir jî. Subhaneke Allahumma bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Gelek spasî ji we re dikim. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. السلام عليكم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.